Gaxand. Wikipedia azad. Gaxand. Gaxand, gaxend, gaxan an gaxonî an jî Noel her sal ji aliyê xristiyanan ve di 25 berfanbarê tê pîrozkirin. Pîrozbahî êvara 24 berfanbarê dest pê dike û li hin welatan heta şeva 26 berfanbarê didome. Dêra Ermeniyan û Ortodoksan li gorî salnameya Juliyanî roja heftê Rêbendanê dest bi pîrozkirina gaxandê dikin. Sedema pîrozkirina cuda Keşeyê Katolîk Papa Gregor heşt di sedsala 16 de salnameya Juliyanî de guhertin çêkir û salnameya Gregorî pêkanî. Dêrên Ortodoksên ku di heftê Rêbendanê de dest bi pîrozbahiyê dikin, wê di 2007 de ji heştê Rêbendanê dest bi pîrozbahiya dikin. Noel di Xristiyaniyê de mîna rojbûna Îsa tê pîrozkirin. Dara gaxandê navê dara çameya ku di pîrozbahiyên gaxandê de bi gelek cure rehnik û xemlan tê xemlandin. Kalgaxend kalê mîtolojîk e ku tê bawerkirin di Noelê de bi erebeya xwe ya ku ji aliyê xezalan ve tê kişandin û ji mirovan re xelatan tîne. Gaxand li Dêrsimê. Li Dêrsimê her sal sêzê Rêbendanê de şahiyên gaxandê tên lidarxistin. Gaxand weke sersala Kurdên Elewî tê dîtin di gotina gelê sersal Padîşahê nû. Yek an sê roj rojiya gaxandê tê girtin. Di heman demê de Kurdên Êzidî jî sê rojan rojî digirin û qurbanan diguherînin. Di şibe Noala xristiyanan di baweriya Elewiyên Dêrsimê de ku gaxandê pîroz dikin û karakterekî folklorîkê bi navê Kalo Gaxand heye. Mijarên tekildar: Kalgaxan, çavkanî, zana feqînî, îzolî, malmîsanj, Kalo Gaxan, çavkanî herî mezin. Wikipedia azad.